Xweş be guhdarên hêja. Ez Hojîn Hadî bi we re me di xelekek nû de ji koşeya radana kulîlkan. Guhdarê me dê û bav zarokê xwe xwedî dikin û wan mezin dikin û helbet ew bêhtir ji her kesî wan nas dikin û kesayetiya wan her wiha ramanên wan nas dikin. Lê hin pirs hene dihêlin ku dê û bav zêdetir zarokê xwe nas bikin û alîkariya wa bikin da ku kesayetiya zarokê wa xurt bibe. Em ê van pirsan di vê xelekê de ji we re bêjin û em ê nas bikin bê çi armanca van pirsan e. Guhdarê me pirsê ku hûn bikin ev in, wek ku tu zarok re bêje, kî ye hevalê te yê ku bêhtir tu jê hez dike? Her wiha tu dixwaze çi karî bike gava ku tu mezin bibe? Yan jî ku tu zarokê xwe bipirse, sê tişta bêje ku tu ji wan hez dike di kesayetiya te de û çima tu ji van tiştan hez dike? Guhdarê me divê hûn bihêlin zarokê we sê hêviyên ku ew dixwaze wa pêk bîne bibêje. Wê baş be ku hûn jê bipirsin çi tiştê herî baş û yê herî pîs ku tu dibîne di kesayetiya dê û bavê xwe de û gelo tu kari tiştekî bîne bîra xwe ku gelekî tu jê ditirsi û tu çi dikî ji bo ku ev tirsa dilê te de kêm bibe. Wê baş be ku hûn ji zarokê xwe bipirsin kîjan tiştê ku dikare bêyî wê bijî, televîzyon yan jî hevalê te û navê kesekî bibêje ku gelkî kêfa te jêr tê û tu dixwaze bibe wek wî û çima tu dixwaze bibe wek wî. Kîjan kesê ku tu dibîne ew ne baş e di dinyê de û bera zarok bibêje bê çawa pesnê dê û bavê xwe dide li pêşiya hevalê xwe. Her wiha ji zarokê xwe bipirsin ku tu karibe yasayek ji yasayê ku di malê de tên bikaranîn ku tu wê biguhere, tê kîjan yasayê biguhere yan jî tê kîja qanûnî biguhere. Wê baş be ku hûn bihêlin zarokê we bibêje yan jî behsa du tiştên ku ew fêrî wa bûye di rojê de. Lê çi fêde û sûda van pirsan e? Sûdê wan pir in. Yek ji wa ku sînora di orta dê û bav de û zarokê nahêle. Her wiha dihêle dê û bav awayên ramanê zarokê xwe nas bikin û hin ramanan ji wan rast bikin û ku behremendî li cem zarokê hebe ew behremendî xurttir dibe û hin hêviyên zarokê yê ku di dilê xwe de dihêle û nabêje pêk tên û ev pirs alîkariya zarokê dikin ku di kesê derdora xwe de raman bibe her wiha jiyanê bêhtir nas bike. Guhdarê me pêwîst e ku hûn van pirsan di demeke taybet de û di demeke baş de ji zarokê xwe bikin da ku bersiva we bi kêf bide û her wiha da ku xwişk û birayê wî yan jî kesên di malbatê de beşdar bibin. Mîna ku tu van pirsa bike wek lîstokekê ku tu bi zarokê xwe re bilîze yan jî gava ku malbat li hev dicive tu van pirsan jê bike. Armanca van pirsan ku tu bêhtir zarokê xwe nas bike û tu ramanên di mejiyê wî de nas bike ji ber ku dê û bav dibêjin ew zarokê xwe pir nas dikin lê hin tişt hene dimîne di mejiyê zarokê de û ew nas nakin. Guhdarê me bi vî awayî em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ji koşeya radana kulîlkan. Ta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.